Belê Komar, Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî seredana Washington dike bi awayekî fermî li gel Serokê Amerîkê Joe Biden dicive. Mijar gelek in, dosya gelek in. Roj jî kêm man bes sê roj. Vê mijarê em dê li gel mêvanê me Qato Sadullah şirovekarî siyasî ji Washington bigirin dest. بەڕێز کاتۆ سڵاوتان لێبێت و ئەم کاتەتان باش. بە بۆچوونی ئێوە گرنگترین دۆسیەکان کە محەمەد شیاع سوودانی لەگەڵ خۆی باتە واشنتۆن چییە؟ بەلێ سەرەکی کاک کۆمار کاک جەمال جەژناوە یا ڕەمەزانێ پیرۆز دکەم و حەمی ملەتێ کورد. تەبێ پشتی کو سودانی بویە سەروک وەزیرانی عیراق وەکی ئەم زانین حەمی سەروک وەزیرانێت عیراقێ ات هاتنە واشنتن و کوچکا سپی و چاوپێکەوتن گەل سەروک یعنی ئەمریکا دکرن و گەل چەند بەرپرسیارێت مەزن کۆنگرسێ و وەزیرێت ئەمریکی دکرن. محەمەد شیاع سودانی کو ئەوە دێ بێژین ساڵەک و نیڤ پترە زۆر حەول دا کو بێتە ئەمریکا بەلێ وەکی هیند زانن یەعنی کوچکا سپی بریار نەددا کو ببینتن. بەری هەفتیەکێ کو قەرار هات دانێ ئەو دو هەفتیا کو سەروک وەزیران بێتە واشنتن سەردانەک فەرمی بکتن و چاوپێکەوتنێ گەل جۆ بایدنی و وەزیرێ دەرەوەی ئەمریکا و گەل وەزیرێ بەرگریێ ئەمریکا ئۆستنی بکت. بەلێ چ ئەوی دیا کو هاتناوی کۆنگرسا ئەمریکی زۆر گلەییێ تەین بۆ ڤێ سەردانا محەمەد شیاع سودانی. پرسیارا تە کو گرنگیا ڤێ هاتنێ ئەس نابینم گرنگە چونکو وەزعێ وەکی دبێژن رووژهەڵاتا ناوەڕاست زۆر بەرەو خرابیێ چتن و ئەز بینم کو گەلەک ئەندامێت کۆنگرسێ و خاسەتەن یێت کۆماری گەلەک نەرازینە و ڤێ دوماهیکێ بەری چەند رووژەکا کاک کۆمار یەعنی حەتا دیموکراتا 16 ئەندامێت کۆنگرسا دیموکرات زۆر گلەیی هەبین کو حکوومەتا عیراقێ ئەو چەند تشتێت کو ئەمریکا داخوازت کتن کو پێک نەئینادن و نەرازیبینیا خو تینن دەرێ بو بایدنی بو ڤێ سەردانێ و دا ببینین کو دو روژ دی یەعنی روژا شەنبیە کو قەولە سودانی بگەهتە واشنتن و روژا دوشەنبێ چاوپێکەفتنێ گەل جۆ بایدنی بکت. بەلێ. بەلێ کەکەی کاتۆ مژار گەلەکن گەلەک مژارن ئێ کو یعنی د ناوبەینا ئەمریکا و عراقێ دە کو li ser verê axaftin بۆ me Kurdan jî mijarên ku bi Kurdistanê ve girêdayîne bêguman taybetmendiyekî wayî zêde heye. Berî demekê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê birêz Mesrûr Barzanî li Amerîka bû. Di hevdîtina li gel wî de Blinken destnîşan kir ku ew li gel Kurdistanek bihêz û xweragir. Ev termînolojî, ev gotin piştî seredana birêz Mesrûr Barzanî her di siyaseta Amerîka de tê axaftin. Kurdistanek bihêz û Kurdistanek xweragir. Biden jî vê mijarê tîne rojevê li pêş Sudanê. Piştgiriya xwe bi awayekî wisa zelal diyar kir. Kak Cemal, sehkê wextê seredana Serokwezîran Berêz Mesrûr Barzanî bo Washington berî mehakê çend hefteyeka çavpêkeftinê wî li gel yanî wekî dibêjin mesûlêt Amerîkî çi Koçka Spî û li Wizareta Derewe û li gel çend endamêt kongresman û wekî dibêjin senatora û heta li gel yanî wekî dibêjin rewşgirêt gelek wekî dibêjin li Washington da navê xwe heye. Ez bînim pitir ehemiyet bî ku heta biçin Serok Bidenê bibînitin. Ji ber çi? Çunku Serok Biden protokolî ye dê çavpêkeftinê pê kit û bi xêr hatina wî kit. Belê îşûlê muhîm li gel van endamêt kongresê ne, li gel endamêt dînet wezaretêt Emrîkî de. Aya Şîa Sûdanî heker hat dê şêtin van çav pêkeftina bikit li gel endamêt kongresmana û li gel wekî dibêjin mesûlêt Emrîkî gele rexneyê teyn bo hikûmeta Iraqê. Aya dê çawa Sûdanî cewabê did bo meselen eger hat û Emrîka ji Iraqê du tişt divên. Êk van mîlîşyata destgîr yan destê xwe deynte ser wekî em dizanîn çend kongresmaneka yanî berî sê çar roja demokrat in jî ne komarî ne pisyar dikin gotine Bidenî aye mesîrê wê kîja ewa îsraîlî ku li Bexda hatiye girtinê mesîrê wê çi lê hat dê Sûdanî çi cewab didin ya siyê jî ku li gel herêma Kurdistanê Tebîî Kak Mesrûr Barzanî hemî ron kir li gel Emrîka aya eger hîn hawpeymanî ne li gel me ke Kurd ku me roja êkê û heta nûke mil bi milê we em yanî em ê seqamgîriya Iraqê digirîn û piştgîriyê û dijî terorîstê belê hikûmeta Bexda bi rastî hîç destûrekê pêk naînitin. Dijî miletê Kurd e bû nahiyeta wekî em bêjin mûçey û û neftê û û gelek tiştê dî. Yanî wekî em dibînîn ez bînim seredana Sûdanî gelek zehmet e. Nizanim çi hazir kiriye ku bêtin û pêş wekî dibêjin Emrîka rîn te xwarê û bêjit ku me çi kiriye. Ku Amerîka jê razî bibitin. Belê wisa diyar e ku bes Serokwezîranê Iraqê divêtin îsbat bikitin ku Amerîka piştgîriya vê hikûmetê dikin. Re'ya min. Bele. Serokwezîranê Iraq gفتوگۆیش لەگەڵ گۆڤاری Foreign Affairs ئەنجام داوە ئەڵێت دیدار و کۆبنەوەکانی و بابەتی کۆبنەوەکانی پەیوەستە بن بە بەردەوامی پەیوەندی ئابووریەکان و هەروەها بەرەنگاربوونەوەی تیرۆر و پارە سپیکردنەوە. ڕەنگە لەوێ کۆمەڵێک بەڵێن بە واشنتۆن بدات. پێما بێ پەیوەندیمان لەگەڵ میوانەکەم نەما تاکو ئامادە بێتەوە گفتوگوی لەگەڵ لەوەی بەڵێ بەڕێز کاتۆ ببورە دێمۆلات. ڕەنگە سودانی لەوێ کۆمەڵێک بەڵێن بە واشنتۆن بدات، بە سەرۆکی ئەمریکا بدات. سودانی دواتر گەڕانەوەی بۆ عێراق تا چەند ئەتوانێت پراکتیزەیان بکات، تا چەند لایەنەکانی دەوروبەری هاوکاری ئەبن لەمەیا؟ زەحمەتە کاک کۆمار، پرسیارەکی زۆر گرنگە، یانی ئایا سودانی توانی کو یانی بشێتن وان میلیشیاتا کو ئەو هێرشێتت کرینە سەر بنکێت ئەمریکی و هەروەسا سێ کەس هاتینە کوشتنێ و هەروەسا ئەو هێرشێتن سەر کوردستانێت ئەتە کرنێش قیبەلی وان میلیشیاتا ئەمریکا باش زانتن سودانی یعنی دەسەڵات نینە لەسەر وان میلیشیاتا و ئایا بگەرتەڤە یا دوێ تشتەک نوقتەکی گەلە مهم احتمال ez بۆ بێژم دیار نینە کو ئەف هاتنا هەنێ ئایا دێ سەرکەفتی بت ئەگەر هات و ئەهین حەمید زانن کو ئیران هەر لەحزەکێ نوکە تەوەقوعە کو هێرشێ بکت سەر ئیسرائیلێ ئایا دێ ئەف سەرەدانا هەنێ سەرکەفتی بت هەکەر هات و ئیرانێ هێرش کرە سەر ئیسرائیلێ ئان ژی دێ ئەف سەرەدانا هەنێ ژ بنی ڤە هلوەشتن و سەروک سودانی نایت ئەڤە حەمی متەوەقعە ڤە ژ بەر هندێ کو سودانی نوکە یێت بێژتن مە ئەف سەرەدانەها مە دڤێتن ئەم پەیوەندیا خو لگەل ئەمریکا ناحیەتا ئابووری ڤە و ناحیەتا سەقامگیریا ئەمنی بەلێ ئەم دبینین ئەوێت کو ئەف حکمەتە هاتی تەشکیل کرنێ یێ یەعنی تەسریحات دن و دبێژن قەت ئەم قەبیل ناکین ئێک وەکی دبێ سەربازەک ئەمریکی بمینتە د عیراقێ دا و ئەڤە نەت زمنێ وەکی دبێژن جەدوەلا سودانی دانە بو واشنتۆنێ. ئایا دێ چاوا بت جەوابا ڤان وەکی دبێژن ئەف کوتلە و ئەف حزبێت کو بێژن ئیتار تەنسیقی دێ ڕەدەوان چ بت بو سودانی ئەگەر هات و گەڕاوە ش واشنتن و هیچ تشتەک بدەس ڤە نەئینا کو بو کێشانا فەرم یای وەکی بێ سەربازێت ئەمریکیش عیراقێ. کەکێ کاتۆ لە. Raya giştî ya Amerîkî seredana Sudanî çawa dinirxîne? Medya, raya giştî? Xwedê kak Cemal te bi rastî bivêt her Emrîka hîç xeberekê û her kesekê wekî dibêjin ne muhîm e eslen ku serokwezîranê Iraqê di ête Emrîka û bo Emrîka rastî bi rastî nûke mesela Iraqê hind giring û muhîm nîne bo Emrîkîya. Emrîkî doxêt xwe ve wekî dibêjin meşgûl e. Hîn zanin ku hilbijardin dê êt û eve jî nuqtekî gelek muhîm e min divê dibêjim. Yanî Sûdanî dê di wextekî gelek xirab de ête Emrîka û ji ber hindê min ne bawer e ku çi amancekê bi destê xwe ve bînitin. Û evan tiştêt ku em dibînîn ku hate Emrîka yanî wekî dibêjin hilbijardina Emrîka ne piştî çend mangekê dî Û ya duyê jî gelek doxe aborî Emrîkayê hey û wekî dibêjin li mentiqê jî û ew şerê Xezze û şerê Îsraîlê yanî bi rastî min nedîtiye çi wekî dibêjin mîdya Emrîkî de ku wekî berî çend saleke heke Serokwezîranê Iraqê dihat gelek di ser nivîsîn Min nedîtiye heta nuke ku bo vê seredanê medya Emerîkî ku pê axiftî. Belê. Belê. Birêz Kato Saadullah şirovekarî siyasî لە واشنتنەوە لەگەڵماندا بووی زۆر سپاس بۆ ئێوە. سپاس کاکەی کاتۆ.